Dîroka herî kevnar a Kurdan ya devkî ye dengbêjî. Zimanê Kurdî, çand û hunera Kurdî bi dengbêjî îro xwe digihîne nifşê nû û îro li seranserê cîhanê li ber pergala nûdem ber xwe dide. Dengbêjî di dîroka Kurdan de cihekî girîng digire. Di dîrokê de dengbêj bi nav û deng in. Dengbêj gund bi gund, bajar bi bajar digeriyan. Li kuçeyan, li ser bêderan, Li koşkên axa û began hemû mirov li dû xwe kom dikirin, ji wan re çîrok û kilamên li ser dilan, şer û lehengiyê digotin. Dengbêj Xalîde ku jineke li dû kevneşopiya xwe diçe dibêje, Dengbêjî parastina çand û hunera gelê Kurd û parastina hisûna esas e. Jiyana min çi ye? Ez ji gel û ji dîrokê re deyndar im. Ji ber dengbêjên qedîm wisa bêderfetiyan da dîwan dihatin danînê bi salan. Em bêjin tu wexta dîroka Siyabend û Xecê dinêri 300 400 ber 700 sal berê diçe dîroka wê sas kevnar e. Bi saya serê dengbêja dîrok bi vî hawayî em bêjin qewimandin, hezkirin, serpêhatî bi vî hawayî gihîştiye gel û heta roja îro hatiye. Îro weke hevalê Bedretîn behs kir. Îro derfet daha zêde ye. Daha zêde ye ji ber ku dengbêjtî parastina çand û hunera gelê Kurd histûna herî esas e û çandek qedîm e. Di dîrokê de Kurd tim di nava koçberiyê de bûn. Bi vî awayî dengbêjiyê bi xwe re birin gelek metropolan. Ne tenê li herêmê Kurdan, Kurdên ku li metropolên Tirkiyeyê dijîn vê çandê didin jiyandin û ji bo nifşên nû mîraseke qedirbilind ava dikin. Li bajarê Stenbolê Kurdên ku ji welatên xwe dûr ketine piranî çanda xwe bi kilaman dijîn. Navenda Çanda Medê ku di sala 2016 de Dîvana Dengbêjan ava dike, şevên dengbêjiyê ji bo çanda kurdî li dar dixe. Dengbêj Sebrê Agirî qala avakirina Dîvana Dengbêjan dike û dibêje em ji bo nifşên nû û xebateke mayînde karê xwe berdewam dikin. Girtî û klasîk. Em li vê derê li ser çanda dengbêjiyê kar û xebatê xwe em him em gel hev û him jî em di nava saziyan de pêwendiyê me ewê me hene li ser çanda dengbêjiyê em kar û xebat dikin, lêkolîn dikin. Xebatê me li ser esasê him perwerdeyê û hem jî ji bona pêşerojê ku em li vê derê em bêjin kar û xebatekî mayînde bêlin. Ji bona ciwana, ji bona em bêjin nifşê nû, em jî di wî warê de kar xebatê xwe ber. Koma dengbêjan a ku di bin banê Navenda Çanda Medê de xebatên xwe didomînin, dixwaze kevneşopiya dengbêjiyê bigihîne nifşê nû. Dengbêj Xalîde, Dengbêj Xenî Qarayazî, Dengbêj Sebrî Agirî, Dengbêj Mihemedê Beyro, Dengbêj Bedretîn Abasî li dîvana dengbêjan bi şevbêrkan distrên. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. Siyadare payize.